Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê Hevpeyvîna ARKê. Mijara me îro li ser wê yekê ye rewşa Rojavayê Kurdistanê ku bûyerên nih li Kurdistana Sûriyê çi ne yê diqewimin. Her wiha herî dawî jî ku Tirkiye derbasî nava xaka Kurdistana Sûriyê bûye û hin mijarên girêdayî vê mijarê jî em ê gotûbêj bikin li gel mêvanê xwe Cedan Elî. Birêz Cedan nûnerê Partiya Çaksaziya Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê. Birêz tu bi xêrê hatî. Spas. Memnûn em xêrê de bê. Belê. Li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê bêtir rawestin, bûyerên nih jî li Rojavayê Kurdistanê rû dane. Dixwazin nas bikin xwendina we ji rewşa siyasî berî a meydanî, rewşa siyasî Rojavayê Kurdistanê nerîna we yan xwendina we jê re çi ye? Em niha dibînin li gor qeyrana Sûriya ku dirêj kirî ve nêzîkî taliya 5 sala çêbû. Dewletên cîhanê bi tevayî pê ve miştixûl bûna bi wedeyê bi rewşa Sûrî bi temayî, temavî. Em wek Kurd beşek in ji tevayiya Sûrî. Çi çareserî, çi zehmetî, çi astengiyê ku tê re derbas bûne, çi xerabî û wêran û welat û şar wêran bûne û koçberî çêbûye, kuştin çêbûye, her beşê kurdî tê de yanî wek bi qasî xwe tê de xwediyê hiseta xwe ji xirabiyê ye jî yanî tişta hatî serê miletê sûrî bi tevayî yanî. A niha wilo wek tê xuyakirin vê dema talî divê bi her du mehê talî de bêje rojane Civat hebûn ê navdewletî li ser rewşa Sûrî û bi tevayî xas piştî ku ew koçberiya yanî weke lehiyê çêbû ku bazdan ji Sûrî çêbû ji tirsê, ji kuştinê, ji birçîbûnê û xwe li sînora dixistin, li behra de mirin, bi rengekî dimeşîn xelk ji wan mabû ecîmay dewletên Evê ku pêşwazî li wa dikirin an jî men'a wa dikirin nediştin derbas bibin. Evê hişt ku fişarek li ser dewletên Ewropî bi taybetî çêbibê. Serê wa de serkêşiya rewşa Sûrî Emêrka û Rûsya dike û dewletên xwedî rol di cîhanê bi tevayî de yanî. Evana yanî ev dexta ku çêbûyî li Ewropa hişt ku bi lez Bipirsin li rewşa Sûrî. Çareserî ne bibînin bê bi çi rengî bê. Civat mukesef çêdibûn. Rojane bêje civat e. Belkî wek xurfet emeliyat çêbû di nav dewletê cîhanê de. Ew civatên talî li Cinêv, piştî wêna li Vienna û li Vienna û li Washington û li li Siûdiyê û li berî wê li Misrê û li Tirkiya bi rojane li Rûsya her dewletê ku heyî cihê û Dewletê Xelîc, hinek dewletê Rojavayê ê Xerbê yanî evane heme pêşwazî dikirin li opozisyona Sûrî û hem bi hev re jî dirûniştin bê bê Sûriya da çareserî ne bibînin. Taliyê de a ku tiştê ku gavê emelî encam tê de dan kongirê Riyadê çêbûyî weke heykelîk ji opozisyonê bi heme rengê xwe anîne ser hevdu beşê leşkerî û beşê medenî û beşê hindir û ê ji derve û lo wek hate xuyakirin yanî. Û di nav piştî wêne te we dît biryareke Meclis-il Emin derket bi taybetî wek xarîta terîq ji bo çareseriya wed'ê Sûrî di meha pê werê de wê dest pê bikin alesas civata di xîlala mehekê de divê weke tiştê nuqat al hurûf dênin bê çawa gava dest pê bikin û bavêjin. Em jî wek Kurd yanî di nav vê rewşê de xwendina me jê re gereke talî yan jî di yanî piştî va vê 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 xirabiya ecêb çêbûy û zehmetiyê ku li pêşiya miletê Sûrî hatine peyda kirin bi destê rejêma Beşar û bi destê kesê xirab di dinyayê de ê ku xirabiyê ji mileta re û ji dewleta Sûrî re dixwazin. Evana em jî wek miletek beşek ji Sûrî ez dîsa vê dubare dikim em dixwazin çareserîk çêbibê, em dixwazin ku hedek ji vê kuştinê re û ji vê xirabiyê re werê danîn. Em wek milet ti cara me xwe nedîtiye, mafê me tesbît dibê, temîn dibê di bi te'de û xirabiya miletekî dî û em jî di nav de bi taybetî welatê me Sûriye ye. Baş e, em ê werin ser te behsa rewşa giştî la Sûrî kir. Çareserî li Kurdistana Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê wê çawa çê bibe? Bi nerîna we heta niha hûn û PYD yan jî em dibêjin TEV-DEM'ê we li hev nekiriye. Yanî wê ev yek çawa here serî? Wê çawa li hev? hatin çêbibe. Ev pênc sal in ji vê şoreşê we heta niha li hev nekiriye. Çareserî çi ye bi nerîna te? Ême dibêjim em weke çawa tevgera siyasiya Sûrî bi tevayî nikarîbû li ser hev bê weke laşekî û daxwazê xwe bixê kaxetekê de û bêje em vê dixwazin ji dewletê cîhanê illa vê taliyê va qonaxa talî wilo çêbû yanî wilo jî zehmetî li cem me jî çêdibin yanî hetanî ewelen divê em tiştekî bizanin di gor xwendina me ez dibêjim çareseriya wedayê Sûrî ne di destê Sûriya de ye ne Kurd û ne Ereb û ne sulta ne nîzam ne kesek ji wan e dewlet bi xwe dewletên ji derve ê xwedî rol ê destdirêj di mentiqê de û dewleta Sûrî bi taybetî ew biryara distênin ji ber Sûriya ve bê ka çareserî wê bi çi rengî bê. Ê me em weke Kurd di wed'ê tevayî Sûrî de em jî tevayî miletê Sûrî ne. Xelk ji ber me ve biryara distêne û ew dike. Em dikarin bêjin bi erebî la hewle we la quwete ji miletê Sûrî, ji rejêma Sûrî, ji muarada Sûrî ji kesî re tune ye. Ê dewlet biryara distên. Lê di beşa kurdî de, di beşê kurdî de di wed'ê Sûrî bi tevayî de ê me em dibêjin gerek e PYD li xwe vegerê ev bû ça ev bû zêdeyî du sala desthilat e bi vê desthilatiya xwe çi kêmayî çêbûne, Çi zehmetî anîne pêşiya milet, çi zehmetî anîne pêşiya tevgera siyasî, çi zehmetî anîne pêşiya ku gotina siyasî û daxwaza siyasî nebe yek bi nisbet miletê Kurd. Em heta niha em û PYD em bi hev re ne mitefeq in tevî got 2013 de, taliya 2013 de me got em xwendina pêşeroja Sûrî me gotibû Sûriyak federal, Berlemanî teedudî, destûreke nû jê re çêbibe, tesbît bibe mafê Kurd tê de û çareseriya qediya Kurdî li gor qewanîn û mewasîqê dewlî. Me xwendina me taliya 2013 de lê piştî vegeriyan û rêveberî çêkirin û ev gavê han avêtin û biryarê xwe standin û muesesatê xwe û tiştê xwe li ser erdê dirust kirin û çê û damezrandin yanî bi rastî gelek zehmetî çêbûn yanî. Niha Ez dibêjim xwendina me jê re PYD divê lêvegerek siyaseta xwe re çêkê piştî tecrîbe li ser erdê. Piştî rêveberî çêkirin Kurdistana Sûriye vale bû. Piştî rêveberî çêkirin xort neman. Piştî rêveberî çêkirin xwendin rewşa xwendinê xerab bû. Rewşa aborî xerab e. Berçîbûn zêde dibê. Astengî gelekî Pêtiviyê rojane gelekî zehmet e yanî devera kurdî dorpêç e ji aliyê DAIŞ ve, ji aliyê kesê xerab ve, ji aliyê dewleta ve. Ev divê ev muraceek jê re çêbibe. Heger em bi hev re, tevgera siyasî bi hev re hevbeş bane, bila mesûlî û guneh heme tehmûl kiribane bi hevdû re. Ewa re ev bar wergirtibane. Ne em PYD tenê desthilat e, Ji xwe ê ku desthilat bin ha yek gelek dipirsê me hûn jî ne siyasî ne, hûn jî ne ehzab in ji 57 ve hûn kar dikin ne xwe mesûliya we çi ye? Ê me dibêjim ê xwe kirî desthilat û ê biryara şer û a silmê destê wê de û ê ku sînor destê wê de û ê aramî û nearamî destê wê nade û ê aborî biryara aborî destê wê nade ew mesûliyê tehmûl dike. Xelk berê xwe didê wê nayê. Baş e, xelk dibêje we karîbû di wê demê jî ew rawestandibana, we xwepêşandan wê demê li dar xistibana ne dema niha. Belê. Ê me xwendina me jê re. Wed'ê Sûrî destpêkê de wextê xwepêşandana dest pê kir di nav. Mu'teyat min hebûn li ber çava, yek reîsê dewletan dernedket ji Obama bigire û pê de were. Hemûa digo serokê Sûrî expire bûye û şer'iyeta wî nemaye. Ev e yek. Di sê şoreş berî şoreşa Sûrî bi ser ketibûn. Em nîzamê xwe, rejîmê xwe guhertibûn û ew kiribûn yanî. Muarada Sûrî hatibû li ser hevdû, nav li xwe kiribû. Berî Îtîlafê Meclis Wetenî Sûrî bû, piştî wê nabû Îtîlaf, Kongrê got çêbûn, dewletê piştgêr jê re, nêzîkê 140 dewletî piştgêrî ji muarada Sûrî re, opozisyonê re dikir yanî. Ême me digot, li gor xwendinê, li gor ser erdê tiştê çêdibin, gereke ev nîzam nêzîk were guhertin. Li gor guhertina nîzamê, me digot heger hate guhertin, Neqşeke nû ji Sûrî re wê çêbibe, em jî hewbeş bin tê de, xwedî maf bin, di li gor nîzamê, li gor destûra nû çêbibe, li gor îtîfaqa me bi muarada Sûrî re yanî. Em û biraderên me PYD'ê hatin bi rengekî çûn bê teban nîzamê şiyan de pey ehzabê tevgera siyasî û eva malûm e ji hemû kesî re û tevgera siyasî wî wextî qebûl nekir neçûne Şamê. PYD'ê em bêjin qebûl kir. Çû îtîfaqatine centilman bin bi çi rengî bin bi silta re di neqeba û PYD û silta de heye. Niha li Qamişlo bolîsê PYD û bolîsê nîzamê li kêleka hevdu ê mirûr û ê xeyrî mirûr ev ne bi hevdu re dikin. Ê me dibêjim ez dibêjim yanî me ji aliyê ino wê nîzam zûtir were guhertin eve yek. A di dua em û PYD Di xwendina siyasî de halê hazir ne weke hevdu dixwênin. Halê hazir em nema weke hevdu dixwênin. Hinge ewilê wê ne berî ku destê xwe û berî bi vî rengî û berî bibine desthilat û berî bi li wekalê kar bikin deverê kurdî de me karîbû em tefahumata bikin. Piştî bûne wekîl û bûne sultet emir waqe nema tiştek qebûl kirin. Ev perwerda yanî hewbeşî, perwerda ku em mil mil bên, perwerda em hemû birayê hev in, Em çawa rêveberîkê çê bikin ev ne nema qebûl kirin bi rastî. Ji ber vê yekê em niha gihane astekê, gihane qûnaxekê ku teqrîben silav halê hazir neqeba wek siyasî, silava siyasî di nav mera me de nemaye. Ne ava mexrec, ne ava a ku miletê Kurd dixwazê, ne ava ku di rehetiyê li cem miletê Kurd çê dike, lê PYD mixabin va karê henê dike û tu dibînê di dema tarî de. Ev tiştê kiryarê go kirine û biryarê go standine. Li ser wan jî rawestine me spor li ser wan e. Xwepêşandan gava xwepêşandanan ji aliyê we de dema talî her ew gav jî ew gav jî gavek kevn bû lê we careke din ew xwepêşandan li dar xistin. Em li ser meselaya xwepêşandana yanî ew gava xwepêşandana we çawa dît? Înê we biryar bû li Hewlêrê jî bê lidarxistin, li çend cihên din jî bê lidarxistin. Ez dibînim we rawestandiye wekû nûnergeha ENKS'ê li Herêma Kurdistanê. Na, ême em wek nûnergeha ENKS'ê li Kurdistanê, li Herêma Kurdistanê me li kempa hemûa kir. Ti kemp neman yanî li Hewlêrê destpêkê muwafeqa emnî bi rastî erê nekirin li ser îdara rêveberiya hikûmetê li vê derê ê esayîş û emin yanî dîtin ino weda niha ji wan re ne gelekî minasib e erê nekirin li ser ê me em bê em bê erêkirinê nakin yanî bi rastî. Piştî navberê careke din li te vedigerim. Belê temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vedigerim. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe Berêz Cedan Elî nûnerê Partiya Çaksaziya Kurd Islah ya li Herêma Kurdistanê Berêz beriya navberê jî me behsa meseleya xwepêşandanan dikir. Berdewamiya xwepêşandanan yani xwepêşandan rawistin baş e yan jî berdewam bikin? Nerîna we çi ye? Ême dibêjim heta PYD lêvegerekê li kiryarê xwe û biryarê ku dikê li ser erdê nekê ême em çalakiyê xwe narawestên yanî. Rawestandina wê çilo ye divê em wek bernamic yanî proje heye li ser proja xwe em dimeşin di munasebata de tiştê pêwîstiya wê heyî wextê lazim bibê em ê çalakiyê xwe bikin û em ti care nadin Baş e hevalê we digirin avê davêjin xwepêşandanên we madeyên kîmawî di nav wê avê de ne. Yanî derbarê vê yekê din karin çi dikin? Yanî ji hevalê xwe karin çi bikin? Ême em xebata xwe bi vî rengî dikin. Hevalê layîngirê Encumena Neştimaniya Kurdî bi ehzabê xwe, pêkhatiyê xwe heme fêr bûne li ser vê vê xebata bi vî rengî. Ji ehdê ricêmê Be'es û xeyrî Be'es de û hetanî niha bavê Beşar û Beşar jî em li cehdê Kurdî ti cara nerawestane û ti cara xebata Kurdî nerawastaye û her daxwazin li ser mafê miletê xwe sor in, divê pêk werin. Ê me niha. Xwepêşandanê ce mixabin ji bedêla ku em bi rejêmê re di wecihê rejêmê de bikin û dawa mafê xwe bikin, em aniha ketine di wecihê biraderina me ê ku bi navê kurdîtiyê desthilat in. Bi navê kurdîtiyê desthilat in û hatine vê zulm û zor û tedayiyê dikin. Xelkê me digirin rasta ne dîmoqratî ne bi xwepêşandana re, ne dîmoqratî ne bi xebata sivîl, ne dîmoqratî ne bi daxwazê medenî û sivîl û dîmoqratî. Siltak îstibdadî ye, siltak xwe dibîne tek alî, xwe dibîne yek reng, xwe dibîne ev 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 siltet emirwaqe çêbûye. Dixwaze silta PYD hizbekê tesbît bike li ser erdê. Ne ji bo ev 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 silta hizbekê mafê miletê Kurd tesbît nake li ser erdê. Ne destûrî ye ne te. Ê me em gelekî dilê min dixwaze go ev tiştê hey li ser erdê rêveberiya xweserî go vê silta go ez pê ne bawer û ez dibêjim gerek were guhertin û wê were guhertin jî. Pêncemorek, tewqî'ek ji wan re kiriba, îtîrafek kiribane bi vê rêveberiyê, wê ji me re bûba qûnaxek û madek paş wê ne, pêşeroja Sûriye me karîba em bikine we cihê xelkê pîs û xirab û şovînî de eleleqel yanî. Aniha ev rêveberî a hizbeke tenê ye. Ne ji aliyê sulta ve mu'teref e, ne ji aliyê navdewletî ve mu'teref e, ne ji aliyê dewletê herêmê ve mu'teref e, ne ji kesê quwê siyasî ê kurdî ve mu'teref e yanî. Bi tena xwe ji bo hizbê dikin yanî ji bo hizbekê ev na çêdibe nakeve xizmeta qediya kurdî bi tevayî, daxwaz û mafê miletê kurd bi tevayî de yanî dikeve xizmeta yek hizbê de karîna bi zorê karîn min bigirin, karin min bixe hepsê de, karin sînora li min bigirin, karin avê li min bireşin, karin xwepêş ê ku xwepêşandana dike xwe bixine hepsê de, li girkê legê wextê av reşandina xelkê nizanîbûn ji cehaletê. Ê ku hatî av reşandî, ê ku emir dayî, nizanê ku dermanê kîmyawî di nav wê avê de ye. Ez nabêjim qesden wilo kirine û avêtine xelkê. Bes gerek e bizaniye. Heger bi tedbîr bane, heger bi aqilmendî biryar hatiba standin, wê ekîd gotibane ev îtfaiya tiji av a bîrê ye û a neftê ye. Ne a ku bavêje laşê xelkê ye. Wê gerek e bizaniya ku madê kîmyayî tê de hene. Lê mixabin biryarê îrtîcalî ne. Belkî yekî gotiye yela zû bakine wa wa îtfaiye bê asayîş û bes mixabin ê me em çavdêr bûn go go asayîşa giştî biryarekê derxê lêborînekê bixwazê ino me nizanî şaşîtî çêbûye wê lêveger çêbê wê muhasebe bibê ew kesê go ew ew şaşîtiya henê kirî hatin derxistin takîd kirin ev tiştekî dirustî rast e di eksî name Serok Barzanî wextê şiyandî ji Encûmena Kurdî re ino we al ragirtiye û bijî û piştgêrî û yanî destxweşî li wa kiriye. Evane beyanek ji Asayîşê Giştî derket. Beyanek ji Wezareta Navxwe derket. Beyanek ji Ehzabê Tevdemê derket, Tevgera Tevdemê derketin. Sê beyan derxistin. Yekî ji wana Lêborîn nexwestibû ino ev mada kîmyawî ku di nav avê de li girkê legê hatî bikar anîn şaşîtîk bû an jî nezanî bû an ilmê wa jê nebû ew nebû. Mixabin yanî. Mijarek din jî gelekî germ e li Rojavayê Kurdistanê. Pêşmerge dibêjin li niha li ser Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê niha hatine ser sînor. Devera Tilkoçer û her pêşmergê ene kesê ne li ser sînor in. Yanî derbarî pêşmerge tiştekî nû tune, xelk. Êm ez dibêjim dîsa tedbîr û û û pêş pêşinyarê ku çê bibin li pêşeroja Sûrî ne di destê Sûriya de ye. Ez ser vêna tekîd dikim. Pêşmerge ku derbas bibin wê bi biryareke navdewletî derbas bibin û û herêmî. Wê yanî ne ino di neqeba de bes em naxwazin pêşmerge Di hêzên leşkerî hebin li ser erda de Kurdistana Sûriya bê îtîfaq û peymanek siyasî hebe yanî. Ême ez wek kes nabînim tiştekî munasib illa rêkeftinek çêbibê. Peymanek çêbibê, biryar hebe kurdî bê go ev leşkerên û pêşmerge û berevaniyê di ber deverên kurdî de bikin divê di bin siha hey'ek, destayeke bi tenê bê. Ne her aliyek biryara bistênê û awamira bidê û tewcîhata bidê herin bikevne singa hevdû de. Ême em ji vêna gelekî hesaba dikin. Lê nabê evna bibê weke Qemîs Osman. Bi hiceta ino go du hêz hebin başe niha biraderêm ême di rêkeftina Dihokê de. Mamosta Salih Mislim ji me re digot, digot navê YPKê çê nabe kes nêzîk bibe. Hinekî guftûgo hebû li ser ino ka em navekî li vê hêzên Kurdîya ku bibine yek ê ENKSê û ê PYDê bibine yek. Wî wextî ewana çi dikir? Qet'en refd dikirin digot çê nabe navê PYDê kes nêzîk bibe digot heger hûn nêzîk bibin herin ji şehîdan bipirsin heger qebûl kirin şehîda navê PYDê were guhertin wî wextî abê qebûl bikin niha navê PYDê navê YPKê guhertin. Navê YPKê kirina Quwat Sûriye Demokratî ye. Ser vê yekê rawestin. Niha raport gelek raport hene gelek tişt hene ser vê yekê. Ew jimara xelkê ereb di nava wê YPKê de pir bûne û hene tabûrên bi giştî bi tevahî ereb in. Yanî eger xetera vê yekê çi ye? Mixabin êma em nabînin ebeden tiştekî dirist ev na. Em pêkhatiyê miletên deverê kurdî li Sûriya Divê alîkarî bi wan re hebe, divê em ne dijî hevdû bin, divê em wek bira bi hev re bijîn, jiyana xwe derbas bikin û îtîfaqa me ya siyasî hebe û a aborî hebe, a civakî hebe, ev hemû rengî hebe. Ev tişt di alîkî de tiştekî rast e yanî. Bes tişta ne rast di aliyê leşkerî de. Di aliyê leşkerî de heger tu dibêje ev quwat li hîmayê ne, ê hîmayê kurdiyê ne, hîmayê şe'biyê ne û tu bi navê kurdîtiyê ev hêz çêkirine, Çê nabê hêzên ereba di nav de zortir bin, zêdetir bin an hejmarekî ku karibê tewazinekê wextekî bileyzê. Ereb perwerda wan e ne li cem YPK'ê perwerde bûne. Evê ku hatine tev li YPK'ê bûne. Bi navê eşîra xwe ê Sotoro li cem xwe perwerde bûne. Ê Senadîd li cem xwe perwerde bûne. Ê erebê ku niha Tirkumana wan e tevlî bûne li cem xwe ew bûne. Nabê bi vî rengî henê. Pêşmerge ementir in. Pêşmerge zarokê deverê ne, zarokê birayê te ne. Em karin bi gelekî Ew erebana êrîşî gundan dikin, êrîşî Swêdiyê kirin, êrîşî gelek devera kirin. Erebê Şerabîn nav YPK'ê de ne û êrîş kirin. Bi navê asayîşê ew hatin, ne bi navê erebe hatin, di bi navê Gul Quwat El Himaye. Hildana ala Sotoro li ser dergehê Sêmalka tê wateya çi yekî? Wellahî ême ez ebeden nabînim tiştekî dirist e. Ev rengê ku niha PYD dike Sotoro û xeyrî wana dikê şirîkê xwe û dikê şirîkê sînor û sibe herin teftîşa bi vê re bikin û derbasî mala bin weke Swêdiyê û xeyrî gundê Swêdiyê an girkê legê xelkê digiri digirin û dixine hepsa de şerabî û ereb û û mesîhî û ev ev heme diçin xort û pîrekê me û keçikê me tehqîqê bi wa re dikin wa digirin û ser seytera rêya bi wa re ew dikin ebeden tiştekî ne dirist e û ne minasib e. Heger tu dibînê tiştê minasib, Birayê xwe yê pêşmerga qebûl bike ê perwerdekirî û hazir û ê zarokê birayê te ne û xalê te ne û amê te ne û gundiyê te ne û perwerda netewî di serê wana de ye. Bi seqafeteke netewî perwerde bûne. Nehatine ku bes hiseta ji te bistênin û miaşa ji te bistênin. Ev birayê te yê canfidan e ê ku canfidayiyê di ber devera kurdî de Baş e, birêz me werin ser xwendina we ji derbasbûna Tirkiyê re li ser misaxa jorîn gundê bi ser Girkêlegê ve ye bêguman. We çawa ew derbasbûna Tirkiyê dî? Îro jî bêguman li gundê Letîfiyê li nêzîkî Qamişlo agahî li ser vê yekê jî hatin. Heger rast bê, agahî li cem me tiştek nîne yanî. Bes heger rast bê cihê şermezariyê û cihê îdanê ye, çê nabê dewleta Tirkî hêzê xwe yê leşkerî derbasî deverekê bike, dewleteke dî de yê yek û Kurd di do, dûvre Kurda ne YPK û ne xeyrî YPK hêzê li ser erdê ti tehde li sînorê Tirkan nekirine. Tiştek derbas nekirine. Ti hêz hazir nekirine ku rojekê êrîşî miro wilo jê were xwendin êrîşî Tirka dikin heta ku Tirk va va bûyera û va tişta bikin. Em dibînin tiştekî ne baş e û kêr nayê Tirk bi Xwesteka Tirkiyê çi ye? Armancek çi? Tirk wek dewletek sereke di herêmê de xwe dibîne. Di fikra wê de ku bi va kiryara, bi va biryara, bi va di rengê ku derbas dibe vê derê û vê derê, heger îtîfaq di nav wa û kesî de tune bê, dibîne ino dewletek xwedî rol e, tiştek bê wê ne nabê di hundirwê Sûriya de tertîbek çêbibe, guhertinek çêbibe, pêşeroja Sûriya, Sûriya nû de divê ez heme li vê derê, bê min kes nikarê tiştekî bike, heger hûn bifikirin hûn bê min bikin, Tivinga me an debaba me û leşkerê me hazir e, ez karim derbas bim bi zorê ser erdê ew bikim. Qenaeta min name bi vî rengî ye. Li Girê Spî ew YPK'ê gule barandin YPK'ê, YPK'ê bêdeng ma beramberî vê yekê her li Qamişlo jî li wir. Tu nabînî tu rêkeftinên nehênî sirrî di navbera wan de hene? Ême rêkeftinê sirrî hebin di aliyê xwendina siyasî de baş e. Heger hebê. YPG û PYD nebînê dewlet hêzê xwe yê leşkerî nebê neênê ser sînorê Tirkiye û dijminatîkê û şerekî bi wa re peyda nekê ji me re baştir e. Ji miletê Kurd re, ji qediya Kurdî re baştir e. Heger bi guftûgoyê derbas bibê, çêtir e ku em bi hêzê leşkerî û bi kuştinê û bi xûnrijandinê her em wê te'del me bibê. Anha tu dibînê di Bakurî Kurdistanê, Kurdistana Bakur de çi çê dibê? Li Nisêbînê, li Cizîrê, li Silopî, li heme û niha li Diyarbekirê û li heme dewlet deverên bajarên Kurdî miletê me tê kuştin, tê bazdan, koçber dibê, te'del wa tê, ême em dibînin bi rêka danûstandinê re, diyalogê re, guftûgoyê re bi rastî wê bi gelekî çêtir bê ji qediya Kurdî re. Gelekî spas Berêz Cedan Elî, Nûnerê Partiya Çaksazî ya Kurd Islah li Herêma Kurdistanê. Ez karim bes teslîh bikim bi sanîkê. Ême sekreterê me dixeyîdê got tu dibêjê partî. Em tevger in. Tevgera Çaksaziya Kurd belê gelekî spas berê Cedan ku îro tu me re beşdar bû gelekî spas. Belê temaşevan hêja spas ji bo jî heta niha ku li me guhdarî kir, temaşe kir her şad û bextewar be.